Partî Demokratî Kurdistanê dema li Silêmaniyê xelk çûye ser baregayan em bijîn hindek camên wan şikandîn ewa bi xwînê bersiv da û xelkek kuşt. Li Bexda paytextê Iraqê xelk du care çû ser baregayê wa û sot hîç teqe nehate kirin û sikala jî nebû. Xelk lêkvedana vê bi şêwe şêweyekî dî diketin. Di navê de çi dibêjî? Yanî me serbor li herêmê de gelekê yê xirabê teyîn. Yanî serederî kirin li gel xwepêşandana serederî kirin gel azadiya rojnamegeriyê. Ew dîsan jî san sedemê tê ji bo wê dizivirin ku ew hêza di vêrê de xwe dibînîtin hêzeka sepîner, hêzeka êkane. Her tiştek li destê wê de bûyî helal e, lê her tiştek bû beramberî wê. Ma ew hêze neşiya li Bexda jî herekeyek wasa bike? Nexêr, ev li Bexda naxwit. Ev li Bexda ne hêza yekê ye, ne hêzeke xwe sepîner e. Taybet jî em her kesek zanê yanî Iraq babet wextê hate girêdan bi lêvegerekê mezhebekê diyarî kirî û ev lêvegere umqekê mêjûyê sedan salayê heye yanî ne Evrûke ye. Wexto tu çî, tu divênî tu di wê rê bixebitî, eybdar bikey, birîndar bikey, tu li beramberî wê ne Silêmanî ye ku bîkey ser ser banê baregayê xwe bide eşûrî. Nexêr. Yek teqe li wê rê bête kirin, rengê karvedanê tu yê ser xelkê dijî kê Kurdê hewîtin li Bexda. Boye partî evê babetî baş dizanît. Yanî Bexda ne Silêmanî ye. Bexda ne cihekê dî ye. Xwezî li ew nuqte bibîte xalek em. Heval partî bi xwe bi zivirine ve. Xwe bi zivirine ve yanî xwe zivirîn li nîvekarêkê jî serkeftinek e. Yan jî li şikestinê jî de wextê mirov li xwe zivirît destpêkek e ku mirov dê careke dî serkevît.